Jêderên diplomasî Tirkiyê eşkere kirin ku niha danûstandin navbera Tirkiye û Amerîka derbarî doseya Sûriyê bi giştî û bajarê Minbicê bi taybetî têne kirin. Heman jêderên diplomasî ragihandin ku di dema niha de welatê Amerîka û Tirkiye danûstandinên gûr dikin ji bo derxistina çekdarên PYD'ê ji bajarê Minbicê li rojhilatê Helebê. Serbarî gengeşekirina hin pirsên din yên girêdayî bi doseya Sûriyê. Heman jêderan dana xuyakirin ku di dema dawiyê de ji aliyê welatê Amerîka û Tirkiyê ve grûpek kar ya hevbeş hate avakirin ji bo gengeşekirina dawîn pêşhateyên Sûriyê. Jêderê serbar kir jî ku biryar e ev danûstandin navbera her du welatan de li Washington roja pêncşemê ango sibe dest pê bike û bo dema du rojan ev civîn berdewam bike. Ew jî ji bo gengeşekirina dawîn pêşhatên rewşa Sûriyê. Jêderên Tirkî ji rojnameya Şerq El Ewsat re eşkere kir ku her du alî di civînên xwe de wê bi hûrgulî behsa rewşa Sûriyê bi giştî û bi taybetî aktîvkirina rêkeftina nexşereya Minbicê derbarî derxistina çekdarên PYD'ê ji bajarê Minbicê, herwiha pêşhatên girêdayî bi vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê û mijara navçeya aram ya ku biryar e li rojhilatê Çemê Feratê were avakirin bikin. Rojnameya Şerq El Ewsat serbar kir jî ku Tirkiye peywendiyên xwe di vê dema dawiyê de bi welatê Amerîkayê re derbarî mijarên vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriye û navçeya aram zêdetir kiriye. Ew ê ev mijar bi hûrî wê werine gotobêjkirin navbera Enqere û Washington de. Di Hezêrana 2018 de Tirkiye û Amerîka gihiştin rêkeftinekê derbarî nexşereya bajarê Minbicê ku Amerîka ji alî xwe ve soza derxistina çekdarên PYD'ê ji bajarê Minbicê kir, ew jî ji bo dema sê mehan lê heta niha Amerîka soza xwe bi cî neaniye. Ji alî xwe ve jî rojnameya Washington Postê Amerîkî li ser zarê berpirsên Amerîkî û Tirkî veguhestibû ku îdareya Donald Trump serokê Amerîka wê dest bi pêngavên praktîkî derbarî derxistina çekdarên PYD'ê ji Minbicê bike û veguhestina wan ji bo devera Rojhilatê Feratê. Recep Tayyip Erdogan, Serokkomarê Tirkiyê beriya çend rojan ji alî xwe ve ragihandibû ku Amerîka soza xwe derbarî derxistina çekdarên PYD'ê ji bajarê Minbicê bi cî neaniye û amaje bi amadekariyên Tirkiyê ji bo encamdana proseyeke leşkerî li ser her du bajarokên Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê û Til Rifetê li gundewarê Helebê, ew jî bi armanca veguhestina her du bajarokan ji bo navçeyeke aram.